Dem baş xwendevan û şopdarên Ajansa Hawar. Dîsa di xelekekî taybet ji hevpeyvînekî taybet derbarê rastî û heqîqet û guhertinên gel li ser Sûriyê, di hundirê Sûriyê de dimeşe, bi taybet jî li ser Bakur Rojhilatê Sûrî, di hundirê Bakur Rojhilatê Sûriyê de dimeşe, em li beramberî we ne. Di vê hevpeyvîna xwe taybet cara duyemîn wek hevpeyvînekê taybet li gel Birêz Fermandarê Giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdê da ginerxandinê dawî di derbarê taybet hevpeymana dehê Adarê ya di navbera nûnerên Bakur Rojhilatê Sûrî de Hêzên Sûriya Demokratîk ji alîkî ve ji alîkî di tir ve jî hikûmeta veguhêz ya li Sûriyê hatiye damezrandin. Destpêkê de em xêratina mêvanê xwe bikin. Belê heval Mazlûm Ebdê Fermandarê Giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk em spas dikin we carek di tir derfeta vê hevpeyvînê bi me re parve kir. Hûn jî bi xêr hatin. Sax bî, spas. Pirsa me yekemîn di vê çarçovê de ye. Ev çar meh li ser hevpeymana di navbera we Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta veguhêz ya li Sûriyê derbas bû. Demekî kurt jî belkî em karibin nav lê bikin. Lê heger kurtahî hûn karibin ji me re binirxînin bi ev çar meh ji vê hevpeymanê bi çi rengî derbas bû? Levatina dehê Azarê yanî di demekî krîtîk de çêbû. Werê bîra be wê demê de meha Azarê vê herêmê şer bû. Em nav şerekî dijwar de bûn. Ser li Sûriyê jî piskirêk hebûn, şer hebûn ek deverê dîtir ê Sûrî. Di wê demê de yanî levatinekî vî rengî pêwîst bû, gerek bû. Ji bona ku yek aramî were çêkirin, agirbest were kirin, şer rawestê û li pêşiyê diyalogê were vekirin. Wa dîtir jî li ser yanî em bêjin çerçova giştî a Sûriye pêşerojê hevkirin were kirin. Eva di wê levatinê de hate çêkirin yanî me û hikûmeta a Şamê me li ser me mijarê me li hev kir û ez bawer dikim yanî va çar mehê bihurtî de rast e yanî di dalî ew de dalî pratîk de gavê gelek mezin nehat navêtin. Lê belê yanî ji hinek hedefê xwe pêk hatin. Yek niha agirbestê ye. Wan dixwazin va agirbesta bibde veguhesê yanî agir agirbestekî mayînde. Dîsa jî ew hevatin hene yan jî em bêjin hevdîtin ê dewam bikin. Hinek mijaran de li hevatin çêbûne, mijarê pratîk de gav hatin avêtin. Lê hevdîtin jî ê dewam bikin, biryarbûna wê heye. Mijareke din jî ez bêjim yanî bi rastî levatina dehê azarê yanî yekser naver min û û serokê ê Sûriyê yanî Ehmed Şera da birêz Ehmed Şera da hate çêkirin û em her du terefê ê Sûrî bûn me li hev dikir. Ji bona paratîzekirina wê ji bona ku hinek mijarê gelek mijar hene. Pêwîstî hebû ku hêzên ê niha li Sûriyê ne, hêzên navdewletî li Sûriyê ew jî ku tevlî vê pêvajoyê bin ji bo ku em karibin karin gavê wisa bi şeklekî saxlem û gavê xwe bavêjin. Û hîro jî ew bar ez bar dikim ew pêk hatiye. Ana dewletên ê sereke ê ku di dosya Sûriyê re eleqedar ew jî niha tevlî va hevdîtina bûne û em hev re niha dixwazin wê Hevatinê di pratîkê de pêk bînin. Belê, ez dixwazim pirsekê bikim, bi serî de ez spas dikim te vê derfetê da me ku îro em we jî bibînin. Em kêfxweş bûn vê derfetê. Niha piştî em bêjin hevpeymana ku di navbera şandeya Bakur Rojhilatê Sûrî û hikûmeta veguhêz ya Şamê hatî çêkirin, gelek şande gelek caran hevdîtin hatin çêkirin. Lê civîna herî sereke ya ku bû rojev û gelek li ser hate nîqaşkirin ya nehê Tîrmehê bû. Em dixwazin hinekî li ser wê civînê rawestin. Ber ku em dixwazin fehm bikin xalên ku wek nakok yan jî nelihevkirin ya ku hişt ew civîn bibê rojev çi ne? Rastî yanî hedefa wê civînê esasî ku pêvajeyekî nû di mesela pêkhatina pratîzekirina levatina dehê azarê bû. Û carê yekem nûnerên ê Amerîkî, nûnerên Fransîz di wê civînê de hazir bûn. Û ew civîn ji bona ku bate elankirin ku êdî yanî em bêjin pêvajoyekî nû ê hevdîtinan dest pê kiriye û di hundirê va pêvajoyê de yanî Amerîkî jî hene, Fransî jî hene. Hedefa xwe esasî ew bû. Dû ser dat xwestin ku di hinek gavê pratîk ji bo ku bawerî were dayîn werin avêtin. Li ser gelek mijaran niqaş hatine kirin û ez karim bêjim min gelek mijaran me li hev dikir. Mijarên pratîk bûn yanî. Hinek di berjewendî Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ne, hinek di berjewendî Sûriyê giştî de ne. Hinek yani mijarê ê hevbeş bûn. Li ser ew hat çêkirin. Yani wisa li hevatin hatibû çêkirin. û lê belê hinek mijarê din ê ew bûn hîn nehatibû niqaşkirin. Yani hîn neketibû rojeva me. Ewana yani ketin rojeva wê civîne û ji ber wê jî me nikarî di wa hariyan de biryar bigirtin. Me got em ancak pişt re yani pêvajoya pêşê me de em ancak karin ser bisekin. Ji ber wê yani encamekî ê dawê di wê civînê derneket. Lê belê dîsa jî ji bo ku hevdîtin werin dewam kirin dîsa ew bû. Yani ji wê civînê jî nêzîkbûnekî vî rengî hebû. Ji ber em dikarin wisa bêjin ya ji nakokiyan bîtir xuya dike amadekarî ji bo wê civînê tam têrê nekirin ku em karibin bi encamekî ya wisa dawî encamekî wisa serkeftî ji wê civînê derkevin. Ji ber wê ew civîn hat veguhasandin ji bona civînê dîtir. Yanî em karin fêm bikin ku mijarê ku lihevkirin tê de nehatibû çêkirin, mijarê esas di wê civînê de nehatibûne nîqaşkirin, hê zelalî tê de çênebûbûn. Rastî me berê nav xwe de niqaş nekiribû û me hevre jî niqaş nekir her du terefan. Ev hevdîtinên vî rengî vî rengî yanî wisa ne yanî gerek amadekarî jê re gerek in. Berê ku civîn were çêkirin her du terefan her du terefa teref gerek zanibin ku naverokê civînê çi ne. Nêrînê hevdu digirin. Ji ber wê gavê ku yanî civîn tên darxistin amadekarî ji bo wê temam bûye. Hinek mijarê ku berê me ser me pêk ve ser niqaş nekiribûn. Nêrîn her du terefan nehatibû girtin. Ji ber zehmet bû ku wir de em bigin encamekê hat taloqkirin ji bona civînê dîtir. Niha bi wê mijarê girêdayî ji xwe piştî wê Wegop hazirbûna nûnerê taybet yê Amerîka ji bo Sûriyeyê Tom Barak ev civîn birêv çûya nehê tîrmehê. Lê bi du wêna de wek em bêjin dilgiranîkî wî yan jî wek rexnakî wî ji bo aliyê Qesedê wa û hinek nerxandin jî bi ragihandinê re parve kir wek şiklê rexne dihat diyarkirin. Gelo ji wê demê heya weke roja îro tu guhertin di helwesta de yan jî niha hûn helwestê wa li beramberî Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet li beramberî Hêzê Sûriya Demokratîk çawa dinirxînin? Na du civînê de dihat xwestin ku ew e yanî encamek were girtin û gavê hinek gavê wisa yanî bi lez werin avêtin. Nûnerê Amerîkî bendewerekî xwe vî rengî hebû. Ev nehate kirin. Ji ber wê jî rexnê wî çêbûn. Bendê bû ku pêşketinek were çêkirin. Vê de girêdayî bû. Yani mesele de ne di naverokê hevtina de di mijarê ku zeman de yani girêdayî bû. Û me jî rengekî me mane dane wan yani bendewerê wan a yani ji ber ku ew ne jî li gorî wan planekî xwe dixwazin bimeşînin. Lê berê ne mumkîn bû yani di bo amadekariyan ku em karin min gavê wisa ew dixwazin em bavêjin. Lê berê gelek hevdîtin hatin çêkirin. Piştî civîna a Şamê yani gelek caran navber min û nûnerê Serok Trump de yani hevdîtinên ê bi telefonê çêbûn. Me li Emanê hev di dît. Va mecera me berfere me niqaş kirin. Hîn jî yani Dayînstanê me bi him bi yani bi birêz Barak re him jî bi ekîba wî re dewam dewam e. Na niha têkilê me baş in. Ez bawer dikim ew wana jî înî fehm kirinê yanî esas pirsgirêk çi ne? Ku wisa ev mesele şixul pê gerek e, kar ser heye. Mesele ne di terefekê de ne. Pirsgirêk hene, pirsgirêk giştî ne. Û ji bo wê sebir gerek e û gerek pêk ve em karin ser bişixulin. Û ez bawer dikim ew giştine vê qenaetê ku ser ragihandinê jî çend caran îfade kir ku Hêza Sûriya Demokratîk ji yanî va hevdîtina re amade ye û haziretê xwe jî hene û cidî ne û dixwazin wisa gavê pratîk bavêjin. Ana jî ew giştine vê qenaetê. Niha Vel Mezlûm ez dixwazim vê pirs bikim di eynî çarçovê de. Niha nirxandinên wiha têne kirin ku tenê di vê demê de Kurd derdikevine pêş. Yanî ji bo Kurdan tevgerînek heye ji bo herêmê. Pêkhateyên din ê herêmê em bêjin Ereb, Siryan wan ber bi çav nayên girtin. Ez dixwazim vê pirs bikim. Yanî hûn dewletek cuda dixwazin ji bo Kurdan? Bi rastî yani tu bixwaze hîn me mesela Kurdî niqaş nekiriye. Yani mijara me wekî qesed me mesela Kurdî ne nehatine. Em ê niqaş bikin. Em ê guftugo bikin. Ez ê piştra ser vê hinek din berfere biaxivim. Lê belê niha mijarê me ê cuda ne. Yani mijarê me pratîkên, mijarê ku bi eskerî de girêdayî ne, mijarê ku bi rêveberiyê xwest de bi saziyan de girêdayî ne. Hinek gavê pratîk gerek em bavêjin bi wan de girêdayî ne. Mijara esasî ew e ku em bêjin ev hevdîtin têkevin rêkekê wisa bi birê komîtan û birê bi şêwazekî wisa sîstematîk werin meşandin. Hîn em di vê mijarê de ne. Jî yasa neketine hîn mijarên ê naverokê wisa ê kûr. Ji bona vê jî yanî yan jî nêrînê vî rengî ez bawer dikim ne deqîq in ne di cî de ne ji ber ku me hîn yanî dest pê nekiriye. Niha di gelekî de bi taybet ji bo Tom Barak yanî nerxandinekî işte yek welat, yek artêş ji aliyên ditir em bêjin ji hikûmeta veguhêz ya Sûriyeyê jî nerxandinên vî rengî derket. Nerxandinê wê herî dawî de jî her heman ev peyv derbas bûn. Gelek aliya, gelek saziyên ragihandinê cuda cuda ev peyv nerxandin. Gelo karin ji me re zelal yanî tê çi menê, tê çi watê dema gi nirxandinekî vî rengî tê kirin? Niha li Sûrê û taybet li cem hinek alî yanî ku tu bes behsa ew ê dikî ne merkeziyetê dikî hema dibê Sûrî parçe bû. Tu behsa tiştekî cuda dikî hema dibêjin yanî aman nizam çi lê hat. Ji ber wê gerek zelal biaxife van mijaran de. Yani me ne carekî got em gelek caran jî em dibêjin ana jî em carê em dibêjin. Tifaqa dehê azarê de yani me tê de li hev kiriye ku yani Sûrî parçe nabe. Sûrî welatek e. Welatê me giyan e. Em gî Sûrî ne. Pêkhatê pêkhatî xwe cuda cuda ne. Lê em ew in yani em Sûrî ne û li dirî Sûrî de em ciyan dikin welatekî me heye. Helbet ev welata yani wê hikûmetekî xwe hebe. Ev dewletek e. Yani serî ew dewletek dewletek e ne du dewlet in. Ev welata wê artêşekî xwe hebe yani welatek nabe da artêş bin. Helbet yani hêza Sûriya Demokratîk ê dirî vê artêşe de be lê welatekî artêşeke yani welatek da artêş nabin. Welatekî bi bêraq bi alekî li derve tê naskirin li dunya gişkî. Aleke ku hemî Sûrî lê ku yani li ser birê dikevin. Ev belkî di biryara rêveberiya xweser de jî ev jî belkî di biryara rêveberiya xweser piştî ketina sîstema Bees hatina ew bêreq me qebûl kiriye. Ew bêreq ji aliyê rêveberiya xweser ve hat qebûl kirin her deverê. Ala na ku Sûrî ala ku ne Sûrî gîrat kirin li vê herêmê jî tê rakirin me gişkî ew ew ala Sûrî em wê qebûl dikin. Yani bi rastî ew nîne yani vê ver de pirsgirêkek nîne. Ez bawer nakim kesekî li Sûrî cuda difikire. Lê belê yani carna pêwîst dike însan wisa bi şêwazekî wisa zelal dibêje Ji bo ku êdî li pêşê niqaşa were girtin. Li hember me şerekî taybet tê kirin. Bi zanebûn tê kirin, bi sîstematîk tê kirin. Her tim dibêjin kî vana yanî dixwazin vî welatî parçe bikin. Destê xwe bidin ser xêrê vî welatî û hemû ji xwe re bibin. Û ev vana jî tiştê ne rast in. Û bi rastî jî ew e yanî li li vê herêmê teade tê kirin. Yani her kesî bitir me sînorê Sûriyê parastiye. Me saziyên saziyên ê vê dewletê me yani bi giştî me me herêmê xwe me parastiye. Me neştî talan were çêkirin. Me kirî xizmetê gel e. Li vê herêmê her derê bîtir ku Kurd û Ereb û Suryan û hemî pêkhatî bi hevdere wisa jiyan dikin. Yani Sûriyekî biçûk vê derkê tê jiyan kirin. Wisa bi zanebûn yani em bêjin rexnê vî rengî yan jî nêzîkbûnê vî rengî îftirayê vî rengî li ser Hêza Sûriya Demokratîk li ser vê barê xwe ser ku têne kirin ne cî de. Ji ber vê jî me bi şêwazekî zelal ev careke din anî ziman ku me got pirsgirêkekî me bi yekitiya vî welatî re bi yanî bi bi dosyê wê ê eske ê ê ê leşkerî re bi bi ê bi meselê saziya re nîne tam tam beleksî wê em dixwazin beşekî xurt beşê herî çalak Di hundirî vê dewletê de bin û tê de rol bilîzin. Yani wek ji bo ge an jî neyê fêmkirin ne di bin siya tişta geheyî ev sîstema rêveberiya xweser, saziyên sîstema rêveberiya xweser û ne hêzên Sûriya Demokratîk di bin siya sîstema ginha hikûmeta veguhêz de dimeşandin wek şirîk di avakirina artêşa wê de û saziyê wê de. Tifaqa Deyê Azerê aşkere ye, zêde aşkere ye yanî. Ew ê wê entegrasyon were çêkirin. Ev sazî sazîgî bibin yek, dalî eskerî de jî, dalî îdarî de jî em pêk va em pêk ve dewletekî nû ava dikin. Helbet ev dewletekî were avakirin, ki na di pêvajoya avakirinê de wê Sûriyekî nuh be, wê Sûriye em hemiya be. Yanî di eynî çarçovê de em dixwazin li ser têgeha ku niha te kar anî em dixwazin bisekinin. Yanî peyva entegrasyon her aliyekî siyasî li gor xwe şîrove kir. Em meyzênin li gelek destekgehên ragihandinê belkî ev peyva îndîmac gelkî hate nîqaşkirin û her yek li gor çi dixwaze esas li gor berjewendiyê xwe jî kar anîn. Dema ku win dibêjin întegrasyon esas qisda we jê çi ye? Şeraket e. Gerek bi kelîmeke bêjin şeraket e yanî di navber hemû kesê Sûrî, hemû pêkhateyên Sûrî, hemîn îdareyê ku niha hene mewcûd ser erdê hene. Bi ser esasî şereketekî nû wê Sûriyekî nû were ava avakirin. Eva yek ê bi zorê neçêkirin. Ji xwe zatî niha tiştekî wisa me me pêşê girtiye. Û a a duwemîn wê bi levhatin were kirin. Gerek hên hevdu re biaxivin, li hevdu bikin. Û hemî Sûrî gerek Sûrî gişkî tevayî tevayî pêkhatî xwe gerek tê de îtîfaq bikin. Siba eger destûrekî Sûrî hebe ku Sûrî birêva be, Tevayî Sûrî gerek wê destûrê qebûl bikin, wê hikûmetê qebûl bikin, yanî û saziyên ku ên netewî hene, we saziyên jî her kes saziyê xwe netewî bihesibîne. Yanî niha bergo me gelek mijarên girêdayî vê nîqaş kirin, ez dixwazim vê pirsê bikim. Niha di van demê dawî de têgeha em bêjin demokrasiya herêmî gelekî tê rojevkirin û li ser nîqaş jî tê kirin. Yanî em bêjin ev ji bo pêkhate û herêm û heta yanî dewletê ê çawa pêkhate bikaribin îrada xwe di nav de bigirin. Em dixwazin nekî vê fêm bikin. Na min di vir de du mijar hene. Yani gerek hene ji bo Bakur û Rojhilatê Sûriyê de girêdayî. Du mijar hene va jî gerek hene şeklê bi şêwazekî zelal were fehmkirin. Rast hene pêkhatî jî hene û di nav de Kurd. Gelê Kurd jî heye, ew jî pêkhateyekî esasî ye di Sûriyê de. Ev meseleyek xwe meseleyek teybet e. Lê belê mesele min em behsa wê dikin, Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikin. Yani em behsa yani herêmê dîtir dikin, behsa Dêrezorê dikin, Reqê dikin, yani Tebqa dikin, cî dîtir dikin. Ev ew e yani micarekî Çareseriyê wê jî hinekî tê de cudabûn heye. Mesela em nikarin bêjin wala nizam em pirsgirêka Kurd bi vî rengî çareser bikin. Bi heman şêwazî, bi heman rêkê em nizam pirsgirêka Dêrezorê û ê ê Reqê em vî rengî ew bikin. Ne yek in, pirsgirêk ne yek in. Ji ber wê rast e. Yani meseleyê pêkhateyan cuda ye. Yani ewa insan gerek cuda bigire dest. Lê gav em behsa meseleyê yani Bakur û Rojhilatê Sûriyê giştî dikin, em behsa van muhafazeyê vê derkê yani Vê derkê dikin. Helbetin li hinekî şêwazê çareserkirinê wê hinekî daha cuda be. Yani cihekî wekî Reqê, wekî Dêrezorê yani gorî nêrina me, gorî ku me yani mafê yê jî em bêjin me nêrinê xelkê wir jî girtî. Ana ew in bi hecetê ku rêvebereyê ku wenî xwe cih hebe. Xwe xwe rêva bibin. Ne hinek werin derva diwan rêva, xwe xwe rêva bibin. Li ser saziyê xwe biparêzînin. Lê ev helbet li wê derkê pirsgirêkekî netewî nîne. Pirsgirêkê qewmî ne, wan pirsgirêkê wan pirsgirêkê wan îdarî ye, hinek siyasî ye. Em em bêjin lewê pêkhatî dîtir hene, Kurd in, Aşûrî ne, ewana yani pirsgirêk li gel va va pirsgirêkana pirsgirêkê wan ê netewî qewmî jî hene. Gerek werin çareser kirin. Ji bo vê yekê çi hewldanê we hene? Yanî wek nûnerên Bakur Rojhilatê Sûriyê û sereke jî Hêza Sûriya Demokratîk yê gi ev hevpeymana dehê Adarê îmze kiriye. Ji bo pêkhateyên ditir, meselan li herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî te qala gelek pêkhateya kir. Çi hewldanê we di vê derbarê de heye ji bo ku ew jî karibin temsîlcî bin di nava wê de? Na, na ew e, na halê hazir em bêjin di ew hene. Em karin bêjin yanî va hevdîtinên ku têne çêkirin yên helbetin wê di ey wê hebine, di ser di astanê werin meşandin. Astekî giştî, astekî jî wê taybet bi va pêkhatin de girêdayî wê werin meşandin. Hîn em neketine ê Taybetmendî êva pêkhatinê giştî û di nav de jî Kurd û Aşûrî pêkhatî dîtir hemî yanî. Niha em ew de ne em di pêvajoya yanî Bakur û Rojhilatê Sûriyê beşekî ji Sûriyê ye. Eva nêzîkî 12 salan bîtir ji Sûriyê cuda cuda bûye. Niha halê hazir wekî dewletekê yanî serî xwe serbixwe jiyan dike parçe bûye. Cî din jî wisa bû Idlib jî wisa bû derê Dîsnê wisa bû. Ana em çê ku yek niha ji ey me meselê me esasî ku em ser sekin em çawa kanibin careke dîn yanî rewşekî en vê yekîtî were çêkirin. Yekîtî navber yanî vê beşî Sûrî û tevayî Sûriyê de werin çêkirin. Ji ber em behsa va meselê yanî hemî deverê Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin. A em behsa mijarên ê leşkerî dikin. Em behsa mijarên ê ê ê îdarî dikin. Saziyan dikin. Em behsa pêşeroja rêveberiya xwe ser bi xwe dikin. Ji ber ku ew jî hikûmetekî. Kar dimeşand vê derkê yanî heta kar dimeşînê. Em behsa van dikin. Niha ew em nekişne wê ew ê wê astê ku em karibin têkevin mijarê ê mafê netewan. Mafê netewan cuda bikin. Helbet gavê ku mafê netewan werin werin têkevin rojevê wê ev heyetê ku nehiyê ser navê wan neaxivê. Belkî mijarê giştî em biaxivin, xetê giştî em biaxivin. Di Îtîfaqa Dehî Azarê de jî mada yekê li ser behsa van mesela dike, çerçevekî giştî jê re danî. Lê gavê em têkevin yanî tefasîlan, detayan gerek nûnerên va pêkhatine bi xwe herin bi yanî bi ew re bi hikûmetê re ana bi xwe guftugo bikin û ew têkevin detayan ew bi xwe lev dibikin. Bi bi çi rengî mafê wa destûrê dibe? Belê. Belê, niha di çarçova vê diyaloga wê bi hikûmeta veguhêz re em li ser rûyê erdê li Bakur Rojhilatê Sûrî gelek civîn tên birêxistinkirin weka gahdarî derbarê va diyaloga re tê parve kirin. Endawî jî bawerim civînekî we li Reqa û Dêra Zorê jî di vê çarçovê de bi rûspîya eşîra re li wê herêmê hatibû birêveçûn. Ema bi gelek aliya şêwaz, terz yan jî agahiyên belave di derbarê vê civînê de parve kir. Em dikarin nas bikin naveroka va civînên Hêzê Sûriya Demokratîk têkiliyê wênî bi Bakur Rojhilatê Sûriyê re, mektebê wê, hem jî heya asayîşê hem jî aliyê wê siyasî. Naveroka va civîna çi tê nîqaşkirin û ser çi mijarê bi taybet balê dikişîne? Nav civîn di hedefê xwe ya esasî hebûn. A yekem ku yanî ev herêm jî nûnerê wan jî tevlî guftûgoya bûn, tevlî mufadata bûn. Ji xwe zaten nûnerê wan nav de hene, nav şanda a ku ev tuna dimeşîne de hene. Ji bona vê jî bû va yeka pêşkeve li wê derkê ew hatin çêkirin. Komîte hatin çêkirin, lê vegerîn hatin çêkirin. Ji ber berî ku em bêjin nûnerê wan ku her herin tevlî hevdîtina bibin, nûnerê wan ku di nav şandê de, ji bo ku ba lê vegeran lê veger merceî, ji bo ku mara rûnin, nêrinê wan bigirin, istişare bikin, vegerin wan têxin nav, ewana jî herin bi kesê ku nav de nav hev de kar dikin ku bimeşînin. Yani bi giştî nav xwe de ew kirine, nav yanî nav xwe de wisa bi şêwazekî yanî fere gelek em bêjin kesîm aliyên ê civakê wê derkêne xwe de kes yani hilbijartine lê vegerî vê rengî çêkirine ji bo ku ew jî karin bi şeklekî aktîf tevlî ew bin tevlî va hevdîtina bin. Eva pêk hat û niha ketê yanî pratîkê tê meşandin. Hedefa duyemî jî ku em me dixwast em fehm bikin ku va rastî xelkê Dêrezorê û Reqê ên çi dixwazin. Em direkt wek wekî yanî Rêveberê Hêza Sûriya Demokratîk me xwest em fehm bikin varan çi dixwazin. Na hêza me li wê derkê yanî hêz wê derkê. Li Reqê firqakê me eskerî heye. Li Dêrezorê jî firqakê eskerî heye. Eva firqa jî xelkê wir in piranî yanî xelkê ê herêmê ne. Tevayî Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê de ne lê bi giranî xelkê wê derkê tê de hene. Û wê ew dixwazin ku ev yanî ev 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 hêzane wir bin, ne li wir bin. Ev mijareke esasî ye ji bona me. Ji bona me piştgirî gel, rizabûna gel ev muhîm e. Û yek jî ev bû. Yek jî çi dixwazin? Entegrasyonê çawa dixwazin? Yanî xelkê Dêrezorê çawa na rast e bira em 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 jî em nabêjin em Dêrezorê parçe bikin. Bira ser Dêrezor bi hev re jiyan bike wekî mihafazakê. Ê çawa dixwazin tevlî Dêrezorê bin? Reqê çawa dixwaze tevlî va pêvajoya giştî be? Nixwaş ser vana berferat kirin. Bi rastî wekî encam yani xelkê vê herêmê zehf zelal bûn. Yani ewana dibêjin kî bira em henî piştî 12 salan piştî heyst neh salan heyst salan gorî herêma cudabûn tê de heye. Em xwe rêva dibin. Em dixwazin vî rengî dewam bikin. Erê rast e em bi ew re ne bi demcêra ne. Yani em amade ne ku bi yani em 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 carek li Sûriyê bibe yek. Û dîsa em bi ew re ne yani entegrasyonê ku nav versaziyan de were çêkirin dîsa em nav re ne. Em jî dixwazin vegerin rewşekî wisa ê xwezayî wekî berê. Lê belê yani tecrübek di vê derkê heye. Vê derkê yani em dixwazin xwe xwe rêve bibin. Mesela em bêjin xelkê Dêrezorê gotin li cem me navber 25 hezar hetanî 30 hezar karmend heye. Karmendên ê evlekarî û karmendên ê sivîl hene. Evana yani pêwîst e ser karê xwe bibînin. Rêveberiyek wê derkê heye karê xwe dimeşîne. Ev ev gerek mafên wan werin parastin. Ev rêveberî ser karê xwe bimîne. Firqakê eskerî ê yani xelkê wê zarokê wê derkê wê derkê ne. Gotina firqa gerek cê xwe bibîne. Bira entegrasyon çêbe. Bira bibin yek. Bira rêveberên hevbeş werin çêkirin. Dîsa bira yanî yanî di mijarê sîstem de yanî guhertin warin çêkirin yanî ji bo entegrasyonê çi pêwîst em bikin. Bira parçebûn çênebe. Lê belê yanî saziyên wê derkê yanî saziyên ê sivîl, saziyên evlakarê dîtir ewana jî gerek bi rengekî ew bikin yani bimînin. Bimînin. Rengekî hebûna xwe dewam bikin. Ne ku hineke dîn derve werin wan birêva bibin. Ew ne bin beşekî Sûrî, ew ew xwe rêva bibin. Ew ne mesela gotin em bêjin muhafiz eger ke muhafiz çêbe em xwe muhafizê xwe bêle bikin. Divê ji Dêrezorê bi mînak. Erê. Ê Dêrezorê hinekî daha cuda ye. Dêrezor ji ber ku bajar wî rexiye di başan em got em gerek hev re bêle bikin. Mesela muhafizê gerek hev re bêle bikin. Ê reqê gotin em gerek em xwe muhafizê xwe bêle bikin. Em xwe gerek müdirê xwe nahiyê müdirê xwe emin û mizem müdirê evlekarê êdî tir em xwe bêle bikin müdirê vê derkê. Yani em hîn vê derkê ew heke yani vê derkê em bêjin tecrübe katê jiyan kirine sazî hene. Ew ew ne vêrene ku ew çêbe wisa eva gî têkerê ev sazî werin hilweşandin. Yani em bêjin valêtekî ê evlekarê çêbe. Yani ferah emnî şey wisa çêbe şey wisa ne vêrane. Me tirsê wan hene dibêjin heger ku ew bê tiştekî ku ne sistematîk bê ne planlî bê yani em bêjin bi gav gav em şey şêwaz bi rêk û pêk vê karê demcê nedimeşandin mumkîn e Dêrezor jî wekî Siwêda lê were. Wekî Sahel lê were. Xelkê werin întiqama xwe rakin, piskirêk derkevne. Qey ey wan hebû, me tirsê wan vî rengî hebûn. Ê me wekî Hêza Sûriya Demokratîk me jore me gotê ê me em ew in yanî em guvenca we yani demaneta we ne. Em em ê ew bikin yanî wisa em terefekî daminin ji bona ku em bêjin ev entegrasyon ev ew şeklekî rast were meşandin. Me wê de piştgirî xwe were da xuya kirin. Me got em bi mafê we re ne, hûn çi bixwazin em bi wê re ne. Me bi hev re eva demeke dirêj e. 10 sal bûn, 10 sal bûn me bi hev re me şer kir, va herêm me ji DAIŞ rizgar kir. Û hezaran şehîdê me hene li nav Hêza Sûriya Demokratîk li wê herêmê. Me gotî em ê li yanî em ê li va sozê xwe xwedî derkevin. Xastekê ku hûn xastekê ku hûn bikin em ê yanî piştgiriyê ji bo we bikin. Û ji bo ku em bêjin ser bingehekî rast ev entegrasyon û yekîtî were çêkirin. Ewana bi rengekî ew dixwazin, rengekî ji rêveberekî ê xwe cih dixwazin ji bona xwe. Yani Reqê û Dêrezor me got em ê vê rabine. Ew dixwazin yani bi hezaran, deh hezaran karmendê ku li wê derkê kar dikin, ewna ji kar ji karê xwe dernekevin, nemînin û rêveberê xwe jî nebin, ew dixwazin dewam bikin, me got em ê bar rabine. Di vê çerçeveyê de xebatekî wisa ez bar dikim yanî baş hate kirin. Û ana jî ana bi xwe yanî him ji bona ku bi şeklekî aktîf tevlî va hevdîtina bin û ew em bêjin xwestekê xwe bi şêwazekî wisa zerar bîne ziman. Li ser wê yanî xebatekî wan ê karê xwe dimeşîne. Taybet ji bo Dêra Zorê di hevpeyvîna herî dawî de we behsa êna kir we got derbarê Dêra Zorê de wek her du aliyên Dêra Zorê Rojhilatê Firatê hem jî Rojavayê Firatê ji ber wir taybetmendîkî wê heye we gotibû gerek bibe yek parêzgeh. Hinek aliya bi vî rengî yanî çima belkî wek bajar wek navenda wê parêzgehê di destê de hikûmeta veguhêz de ye. Êdî ev gundewarên di destê Hêzê Sûriya Demokratîk de hatî rizgarkirin ew bên dewrkirin ji hikûmetê re bi temametî. Di vê xalê de bersiva we ji bo çi ye? Ne hinek belkî wisa difikirin lê xelkê ê halê ew ê rojhilat ji Dêrezorê wisa nafikirin. Yani ew dibêjin rast ew jî dibêjin gerek muhafaza bibe yek muhafaza ke yani bêlin merkezekî me muhafazeyê û em lê vê muhafazê gerek em pêk ava bikin. Pêk va yani ji niva ew bikin avakirina werin çêkirin. Lê heman demê de ew dixwazin bi behsa wê dikin dibêjin gerek levhatinekî bi karamet were çêkirin. Min kelimê keramet zehf çend cara bihîst. Yani ku kê eger ku wisa yani bibin yek gerek bi şêwazekî rêk û pêk be, bi şêwazekî bi hurmet be û mafê mafê her kesî jê re rêz were girtin, were parastin û wekî hevdi be û bi hevdi re ava bikin. Û ji bona vê jî yani em bêjin karmend hene wê derkê, rêveberî hene, ewna gerek mafê wan werin para heta werin parastin. Û ecelbûn jî pêwîst nake ji herî de. Sazî wê derkê hene, yani saziyên hene, ew sazî jî dixwazin ew sazî bibin yek, li heman demê de hebûna xwe jî karin biparêzînin, ne ku werin helandin navber terefekî de. Yani bi kurtayî her du teref gerek wekî hevdi bi şereket karin bi hevdi re ve muhafazekê bidin avakirin. Lê belê dîsa jî ji bo ku valatê evlekarê û êdîn dernekevin dîsa yani ev saziyên ê ku hene bi rengekî ew dixwazin bi di çerçova a entegrasyonê de hebûna xwe jî biparêzin. Yanî niha belkî me qala mijara deriyê sînorî hinekî kir di hevdîtina xwe de ema ji bo hinek xal zelal bin ez dixwazim vê pirsê bikim. Yek ji bo deriyên sînorî yek ji bo mijara ewlekariya bi giştî herêmê. Yanî ev ê tam wê çawa çareser bê bi hikûmeta veguhêz ji bo herêmê? Nêrîna we di vê derbarê de çi ye? Belkî hinekî we got yanî deriyê sînorî esas normalde navendî bin. Ji bo vê heya niha nîqaş hatine kirin, hûn gihane encamekê bi hevdû re ji bo ewlekarî û deriyê sînorî yan na? Yanî di vê mijarê de me planek hazir kiriye, wereqak hazir kiriye me yanî dayî her her kesî ye. Me dayî yanî ev hêzên navdewletî ê ku me re bi guftugoyan hazir dibin, hûn jî me dayî hikûmeta Şamê ye jî. Yani me dayî her kesî ye. Ji ber em naxwazim vê derkê têkevim va tefasîlan va datayan. Lê belê ez vê bêjim. Yani derî netîce de we. Yani meselekî derveyî welat eleqedar dike. Yani mijarekî bi Şamê de yani gerek Şamê de girêdayî be. Yani netîce de yani bi dewleta re têkilî dewleta ne. Bi dewleta re tê meşandin. Lê belê ew e ji ber ku di vê herêmê de jî yani hen herêma me dane û yani pêwîst e em jî tê de hebin. Xelkê herêmê jî gerek tê de hebin. Çi halî ewlekarî dibe, çi halî em bêjin ser astê em bêjin kesê ku dûr de ên karmendê ku wir de îş dikin hebin. Gerek hebin. Li ber dem gerek levde bikin. Yani ew bi bi xwe yani eva yani saziyekî ku bi merkezê de girêdayî lê belê ne manê xwe ku wê xelkê herêmê jî tê de ne hev beş be yan jî em bêjin tê de wê nebe. Niha li wê mijarê girêdayî hem jî tiştên gerek belkî wek navendî bin ne navendî bin. Niha Bakur Rojhilatê Sûriyê tê naskirin bi devera xêr û bêra Sûrî temametî li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Temametî ji dema li kêleka çandiniyê em behs dikin mesela petrolê. Bakur Rojhilatê Sûrî pê zengîn e, pir li pêş e. Gelo ev çavkaniyên petrolê çawa niha dikeve xizmetê de û pêşerojê çawa têkeve xizmetê de wê çawa bê bikaranîn? Ev noqteya heger em karibin derbarê wê de binirxin bê bi çi rengî birêv biçin. Me yek mijarê ku em ê li va civîna pêşî me li Parîsê li ser yani guftûgo bikin, niqaş bikin yek jî ev e. Bi rastî yani dem hatê ku êdî yani mesela yani petrolê wê çawa bê, pêşeroja xwe çawa bê yani dem hatê ku em ser wê ew bikin, bisekinin, çerçevakî vê re bêle bikin, li hev di bikin. Ê me nêrîn me vî rengî yani ev petrol milkê tevayî Sûriyê ye. Û pêwîst e tevayî herêmê Sûriyê jê fayde bikin. Û ew wek milkekî em bêjin netewî ye. Serwetekî netewî ye û her kes gerek jê fayde bike. Û em gel de pirsgirêk nînin. Me gelek caran berê gotî em yanî disa jî dibêjin. Û eva wê demê gavê ku em vê meselê çareser bikin ê bi vê nêzîkbûnê em ê vê meselê çareser bikin. Lê belê tê zanîn yani ev herêma Yani tarîxa Sûriyê de heta rojê îro her paşguh hatiye kirine. Bi herêma Şerqî Feratê ku em jê re dibêjin. Tehmîş hatiye kirine. Ew li vir jî mijarê ew hene gerek ji divarê avakirin piştî weka sal ji şer. Ihtiyacê vê herêmê jî heye. Pêwîst e em bêjin li yanî nisbak ji warîdatên ê dahatên ê vê ew ê Ê vê petrolê gerek ji vê herêmê re jî hebe gerek em ser ên gerek wê jê were bêlikirin. Û ez bawer dikim ev yek mijarê esasî ku em li ser niqaş bikin, guftugo bikin ê ev bê û em gerek bikin lehvatinekî vî halî de. Belê em gelekî spas dikin bi rengekî rehet heme agahiyên heya niha di derbarê guhertinên li Sûriyê danûstandina wê hikûmeta Veguhêzirê we bi me re parve kir û carek ditir em spas dikin. Derfeta duyemîn piştî ketina sîstema Be'es we ji me re veqetandî em karibin hevdu bibînin û hinek bersivê pirsê gi di selê gerê Bakur Rojhilatê Sûrî û di serê gelê Sûrî de digere hûn bersivayê bidin. Carek ditir em spasiya we dikin. Heval Mezlûm Ebdê, Fermandarê Giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk spas dikin. Em ji we spas dikin ji bo ku hûn hatin vê derê. Belê spasiya mezin ji bo we temaşevan hem guhdarvan û xwendevanên Ajansa Hawarê heya vê deqê we li me guhdarî kir û temaşe kir. Spas heya demekî ditir bimîn nava xêr û xweşiyê de.